Temaşevanên hêja şev baş we dît promo dîbeyte îşev yanî koroja îro dî em weke dîbeytekê diçin em ê îro ji we re behsa Kurdên Libnanê bikin koroja îro taybet e ji bo Kurdên Libnanê. Dema ku me got Libnan yekser bêguman Beyrût tê bîra mirov. Dema ku me got Beyrût jî Divê em ji bîr nekin ku pirraniya serkirde, rêber, siyasetmedar, rewşenbîr û nivîskarên Kurd ji her çar perçeyên Kurdistanê li Beyrûtê mane. Demek xweş li Beyrûtê derbas kirine û Beyrût kirine navendeke dîplomasî ji bo karê xwe. Her wiha binemala Bedirxaniyan jî bi taybetî Doktor Kamîran Bedirxan li wê derê yanî li Beyrûtê kovara Ronahî, kovara Roja Nû derxistiye di navbera salên 1940 û 46 an de. Tiştekî din jî bêjim, hunermenda navdar ya Libnanî Feyrûz jî bi xwe xelka Kurdistanê ye. Bavê wê li bakurê Kurdistanê li bajarê Mêrdînê ji dayik bûye. بە پێی هەندێک ئامار لە لوبنان نزیکی 200 هەزار کورد لە لوبنان دەژین، 70 هەزاریان هەتا ئێستا ناسنامەیان نییە، ئەمە ڕێژەیەکی زۆرن، ناسنامە هەمیشە کێشەی کورد بووە لە لوبنان. لە میانی ئەم کاژێرەدا ڕووماڵی دۆخ و گوزەرانی کوردی لوبنان ئەکەین، لەسەر ژیانی کۆمەڵایەتی و گوزەرانیان، ماف و پێگەی سیاسیان قسە دەکەین. سەرەتای ئەم special report ە هەندێک لە کوردەکانی لوبنان دەبینن سکاڵای ژیانێکی ناخۆش، پەراوێز خستن و ئەو جیاکاریە دەکەن بەرامبەریان دەکرێ چوونکە کوردن. پیاوێک دەڵێ کوردی لوبنان میللەتێکی بێکەسن، یەکێکی دی بە رووداوی گوت موختارێکی کورد لە هەموو لوبناندا نییە. ژنێکی دونیادیدە دەڵێ تشتەک نادەنەمە، دبێژن ئەکرادن. پیاوێکی تر سکاڵای خوێندنی کچەکەی دەکا دوازدەی ئامادەیی تەواو کردووە لە زانکۆ وەریناگرن. ئەم special report ە ببینن دواتر لە دیبەیتەکەدا لە ناوخۆی هەرێمی کوردستان هەروەها لە لوبنانەوە قسە لەسەر ئەم بابەتە باشتر ئەکرێت. وەزعی کوردە لە لوبنانێ وەزعەکی تەعیس. ملەتەکی بێکەس. هەمووی نارینەکێ دمەزێنن مارینەکە بەلکی بێژێ وەکە جووە. Muxtarek muxtarek kurmanc tune. Xweşik nadin me. Wellahî nadin me dibê kiradin. Nadin me. Ana keşka min giha bakalorya derket. Ez nikarim ez têxim cemê. Her got her beledkî kes kî ji me re seve nekir. Ji deh neteweyan bêhtir li Beyrûtê niştecih in. Yek ji wan neteweyan jî neteweya Kurd e. Li gor amarên ne fermî, niha bêhtir ji 70,000 Kurdên Libnanê hene. Bêhtirî 50 hezarî ji wan li Beyrûta paytexta Libnanê dijîn. Hejmara wan di salên heftê yên sedsala borî de pir ji niha zêdetir bûye. Dîroka niştecihbûna Kurdan li Lubnanê vedigere berî zêdetir ji 800 salan. Koça yekem a Kurdan ji bo Lubnanê di serdema Selaheddînê Eyûbî de bûye. Lê îro Kurd di warê siyasî û aborî de windatirîn neteweya Lubnanê ne. Dîtina Kurdên Beyrûtê ne zehmet e. Lê zehmet e ku tu bikarî wan razî bikî ji medyayê re bipeyivin. Sedem jî ew e ku pir hatine çewisandin û bi tu awayî dewleta Libnanê alîkariya vejandina ziman û çanda wan nekiriye. خەندەق غەمیق یەکێک لە کۆنترین گەڕەکەکانی بەیروتە کە زیاتر لە 50 خانەوادەی کوردی لوبنان لەم گەڕەکەدا دەژین. ئەگەرچی کوردانی لوبنان کۆنترینیان دەگەڕێنەوە بۆ سەردەمی سەلاحەدینی ئەیوبی کە کۆچیان. پێکراوە بەرەو لوبنان، بەڵام کە بەم گەڕەکانەدا و دەگەڕێیت هیچ نیشانە و شوێنپێیەک لە کوردبوون نابینیت. ئەم هاتنە ماڵە سوڵتان ئەحمەد. گاڤا ماڵباتە وێ ژ باکوورێ کوردستانێ هات لوبنانێ، تەمەنێ وێ شەش ساڵ بوویە. لە بەیرووتێ ژیانە هەڤژینیێ پێک ئانییە. کوردستان، نەسرین و ڕۆژین ناڤێ هەر سێن کەچێن وێ نە. کەچێن وێ و kurê wê bi şêwezara kurmanciya jorîn dipeyivin. Lê zarokên wan bi dijwarî dikarin ji kurdî fam bikin. Gava dipeyivin dilê wan tijî gilî û gazinc e li ser bêkesî û nebûna pişt û penaya wan û mîna kurdên Lubnanê. Kurdê binanê her keskî li malê xwe ye law. Her keskî li malê xwe ye. Ma ji ku zanim. Ew jî wed'ê wan ne baş e. Ev ereb mereb guh li me nakin. Welleh. Tişt miş tînin ey mero bêje mûnê dera tînin xweşik nadin me. Wellehî nadin me dibê kira din. Nadin me. Îsal çend sal hewî dan me. Xwedê wan nehêle. Ev qey ders bû dabûn wan çênedibû. Û da hatin. Ez ku zanim. Ma taban in. Welleh. Ê qey ders mala me xerab kirî. Tu nikarî bişixulî, tu nikarî di hikûmetê tişkî bikî, tişt tu neyî. Tu hemû derew. Ana jinsîtî danê kurmanca ji bo ji bo şixulê xwe bimeşînin, ne ji bo kurmanca. Ji bo întîxabata û ji bo xwe. Ana ana ez ez teheddî dikim Beyrûdê hemû bike eger te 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 muxtarek muxtarek kurmanc tune. Muxtar. Yek hebû li Zaxoblat bû, ew jî mir. Ez 20 sala ketim di hepsê de ji bo ku ez kurmanc bûm. Mielimê min kuştin, xistin sistemê ji bo ku ez kurmanc bûm, got naibê me tune yî, tu pişta min tune yî. Rast elene ji min got. Got yekî bîn û derkev. Tu kurmancî kesî te tune yî. Xwedê te dernaxî. Û me hekimandin muebbed. Û tişt tune yî. Û ê got kuştî jî xuya. Bes ji ber vê kirmanc bûy. Bes ino kurm em kurmanc in. Hemû ser pişta kurmanc a bûn. Bes kurmancê me weko dibê serok tineyî. Gava ku serok hebe û yekîtî hebe kes nikare pişta me li vir bişkîne. Ne li yekîtiya kurdî dirin ne ne li ka ana ji mir bine tineyî. Hemû derew in. Gava ku yekîtî gava ku yekîtî bixwazin yekîtî heye. Bes divê berî hemû tiştî pişt hebe. Gava ku pişt çêbû û ez karibim ber te bisekinim, kurmanc hemû wê ber te bin. Kurdên Lubnanê hejartirîn neteweya Lubnanê ne. Piraniya wan berdestên kesên din in an jî xwediyên karên biçûk in. Û zarokên wan dikarin heta kêmtirîn pileya zanistî bixwînin. Kesên karê qahwesaziyê dikin lê ji ber korona û teqîna bendera Beyrûtê ew karê xwe jî ji dest dane. Halê me yanî ber xeyrê me gelkî baş e. Ana hevalê me em wan dinarê yanî halê wan ne baş in ino berê yanî şixulin gelkî ber destê alemê heme dişixulin ji bo ew xerakin. Ev vir wilo jî şêbûyî bare. Ser dîraset ne wek mesela Kurd Iraqê anha dibin muhendîs, dibin doktor, dibin wilo. Vir nagihên provê, nagihên ji medreseyê derkevê ji bo şixulek din bikê. Çirê Li vir cema'a wan gelkî bihayî. Ana keşka min giha bekalorye derket. Ez nikarim ez têxim cemî. Cema'a vir yanî her qist mesela 15 milyon 20 milyon ser salê bidî nikarî. Yani ana go ev iştegaliye go ez pitir tiştexilim go bavê min neştexiliya na ez Ereb rabûna. Yani em nav Ereba radbin, em nav felleh radbin. Ême em berê alî fellehê bûn. Ana piştî ser herbê em hatin vî alî. Zarokê to dişixlin kurdî û na? Zarok min ne gelek hindik yanî zarokê min cîkê ser herbê rabûn. Te min fikir şer mal bes ez û bavê min û camê me wela bar biştan û me fêm dikin wek adetê bi me bes zimanê wan hemikî giran e. Beşekî din ji Kurdên Lubnanê di dawiya Împaratoriya Osmanî û destpêka avabûna Komara Tirkiyeyê de Piştî komkujiyên Tirkiyê li hemberî Kurdan ber bi Lubnanê ve koç kirine. Komeleya Kurdên Beyrûtê yek ji kevintirîn komeleyên Lubnanê ye ku sala 1963 an de hatiye damezrandin. Mihemed Mella yek ji endamên desteya damezrîner a vê komeleyê ye. Temenê wî sê sal bû gava ku ji Bakurê Kurdistanê koç kire Lubnanê. Her yekê bi derkê wek noka ku gotin li kevir xe her yek bi derkê diçûn û ê ku pere man tune bû li vê derkê man û ê ku mirin ê ku man yanî îşê kurmancê bir zehmet bûye gelkê. Me got her got her beledkî kes kî ji me re medreseve nekir. Wemûlo ma. Yani govekirina ji me re me hemî biçûna. Bi xwedê bi vî emrî ez ê biçûma medresê. Ez ê ez ê bielîmî me. Yani hero ku min me herfek du herf min ê me bixwendana ez ê bielîmî kurmanciyê. Ê kes kî ji me re venekir. Wemûlo ma. Komeleya Kurdên Beyrûtê dibêje, tu piştgiriyeke wê ya darayî tune ye û ji dihata xwe bûdceya komeleyê peyda dike û hevkariya kesên hejar dikin. Ji ber ku dewlet mafê xwendina bi kurdî nade zarokên wan û girîngiyê nade zimanê kurdî, Komeleya wan kursên fêrkirina zimanê kurdî vedikin. Teqîna bendera Beyrûtê ew komeleya kurdî jî bêpar nekir û beşek zêde ji avahiya wê wêran kir. Êre tenya polêk bûye ke lem komelgey kurdî li Lubnan, li Beyrût زیاتر لە 50 هەزار کەس بەشێکی زۆریان منداڵەکانیان ناردووە بۆ ئێرە بۆ فێربوونی زمانی کوردی. ئێستا بەهۆی نەبوونی بودجە ئێرەشیان کۆ کردووەتەوە و بەرەو داخران دەچێت و ئەو تەنیا ئومێدەشیان نامێنێت وەکو شوێنێک کە زمانی کوردی لێوە فێر ببن. بەس زانێ مشکلەتی مە کوردی لوبنانێ دعم دعم ji derve tune em mesela welatê Lubnanê ke zanî meşakelê dewletê herî gelek bes muşkiletê me em Kurd in û Lubnanê gelek tewaife hene û ê din mesela ê şîa damê şîa dikin ê dirzî damê dirzî dikin û ê fileha damê wan dikin bes ê me em kesek damê me nake tê mesela ew roj em dî em dîtin mesela wextê ev bomba derket bi Lubnanê gelek xelk hatin damê milletê wan kirin û nizan çi em bihîstin wela wela cemîye ji Kurdistanê hatin ber dikin ji xelkê em elêmê me tune ev tiştek اتحاد العائلات الكردية دكن بأوروبا زاني آه بعدين مشكلتي ما آه سياسة كانت ما Bêhtir ji 300 hezar Kurdên Lubnanê di dawiyên salan 1970 bi şûn de ji ber aloziyên Lubnanê, şerê navxwe yê Lubnanê û xirabiya rewşa aborî ber bi Ewropa û Amerîkayê ve koç kirine. Her çiqasî niha bêhtir ji 90% Kurdên Lubnanê xwedî welatînameya Lubnanî ne jî, lê Kurdbûna wan bi temamî di warê nûnertîkirina siyasî de hatiye piştguhkirin. Ew li ser Sunniyan têne hejmartin û bêhtir ji 25 hezar dengên wan ji Sunniyan re diçin. Lê dîsa ew ne xwediyên kursiyekî parlemen û encûmenan in. Bi ser de jî di pergala mezhebî ya Lubnanê de wek fermanberên asayî jî nayên damezrandin. وضع كردان لبناني وضعك تعيس ملتك بكس بخدية جميع مذاهب دي وطائفة دي حميم نارينك المزين مارينك بلكي بيجي وكجهوة كملتي كرد تفكر يما أم نطائفينا أم طائفيا سر طائفة سنة محسوبين وقتيقو أم ملي كردية بانا إيش حقي ما بو دنا تفهم بس يما أم اعتراف الفيد الدستور اللبناني ده أم سنة لبنان كملتي كرد بنافي ملتي كرد أو وظيفة حتى بوظيفة إنسانك تنيا يك هيا. بێژنێ عەدنان عمێرات ئەڤ ناگێژی تەیار مستەقبەلە بەس ولاکن ناگێژ مەلا عمێرات مەلا عمێرات ئەتیبار مەسەلا قسمەک جواد بێژم کوردن قسمەک بێژم نە کوردن. زوقاق بەلات، خەندەک خەمیق، کەرنتین و بیر حەسەن و بێهتر ji deh taxên din li Lubnanê bêhtirîn hejmara Kurdan li wan dijîn. Ew dibêjin Îran pişta Şîeyan e, welatên Kendavê piştevaniya Sunneyan dikin. Pişta Krîstiyan û netewe û mezhebên din bi welatên Rojavayî ve germ e. Tekane neteweya ku ji bilî bêparkirina wan ji mafên wan ên herî seretayî, Kurd in ku wek bêkestirîn neteweya Lubnanê mane. Belê ev raporta me ya taybet bû li ser Kurdên Lubnanê. Me got me em ê îşev dîbêtê pêşkêş bikin, romala taybet bi Kurdên Lubnanê pêşkêş bikin. Me niha lê temaşe kir dibêje Kurdên Lubnanê bê xwedî ne, bê kes in. Îro em ê xwedî li wan derkevin. Mîvanên me hene li stûdyo Mistefa Herîrî, Serokê Rewenda Lubnanî li Kurdistanê mîvanê me ye. Her wiha Diktor Hewjîn Omer, mamosteyê zanko û ji Beyrûtê jî Luqman Husên Miho, Serokê Komeleya Xêrxwazî ya Kurdî li Lubnanê her sê jî bi xêr hatin. Birêz Herîrî, Serokê Rewendî Lubnan li Kurdistan. Kurd li welatekî wekû Lubnana ke fire pêkhate ye bo ewende şekway bêkesî eken, hî mexdûrî eken, nasnameyan nadenê, hokar çi ye? سڵاو بۆ میوانەکان و هەروەها بۆ بینەرانی بەڕێز. ئەگەر ڕێگەم بدا من دەمەوێ پوختەیەک پێشکەش بکەم سەبارەت بە بوونی کورد لە لوبنان. ئەمە دەبەسترێتەوە بە گەیشتنی ئەیوبییەکان لە سەدەی دوازدەمی لەوێ ئەیوبیەکان هاتوونەتە بۆیە ئەوانە دواتر لە سەردەمی عوسمانیەکان دەستەبژێرێک هاتوون بۆ پاراستنی ئەو سیستەمە بۆیە کورد هاتوونەتە لوبنان لە ڕۆژگاری فەرماندا سەڵاحەدین ئەیوبی دواتر لە ساڵانی داهاتوو و سەدەکانی ڕابردوودا هاتوونەتە لوبنان نزیکەی خەڵکێکی زۆری کورد دەژین نزیکەی 50 هەزار دەبن لە لوبنان دەژین ئەوان بەشێکی زۆریان ڕەگەزنامەی لوبنانی نییە نزیکەی 70 لە سەدایان ئەو خەڵکانە ئەوانە مەرسومی بەڕێز شەهید حەریری مەرسومی دەرکردووە کە تێبینی دەکرێت 110 کەس ئەوانە ڕەگەزنامەیان وەرگرتووە و بەشێکیشیان بەڕاستی ڕەگەزنامەیان وەرنەگرتووە چونکە هۆکارەکەی ڕەنگە خۆیان بەرپرس بن ڕەنگە دەسەڵات بە شێوەیەکی گشتی و ژمارەی کوردیش لە زیادبووندایە و لەگەڵ ئەوەشدا دەبینین ئەم قەیرانەش هەیە لە لوبنان و لە ناوچەکەدا. کورد لە لوبنان دوو بەشن، بەشی یەکەمیان ئەوانەی کە هاتوون لە سەدەی دوازدەوە هاتوون تاوەکو سەدەی 15 هەروەکو باسم کرد لە سەردەمی سەرکردە سڵاحەدینی ئەیوبی و عوسمانیەکان و ئەیوبیەکان بۆیە ئەمانە کۆمەڵێک خێزان بوونە هاتوونەتە لەوێدا نیشتەجێ بوونە، ئەوانە پێگەی سیاسی و کۆمەڵایەتییان هەبووە، هەروەها لە پێگەی ئابوورییان هەبووە، زەخم بوونە، بە ڕاستیدا بەشدار بوونە لە گەشەسەندن و بنیاتنانی لوبنان، بۆ نموونە جوملاند، ئال عیماد، ئال عەبود، ئال سیفا، ئال فەزل، ئەلمەرابعی. بۆیە ئەمانە بەشێکی زۆریان سەرمایەدار و پیاوی گەورەی سیاسی بوونە. دەمەوێت ئەوەشتان بۆ زیاد بکەم، تەنانەت ئەوانەی کە بەشێکی لە لوبنان ڕۆڵی کاریگەریان بینیوە کوردوە. نەوەی دووەم، وەچەی دووەم، ئەوانەی کە هاتوون کە. کە ئەوانەی لە سەردەمی 1915 دوای کۆمەڵکوژی ئەرمەن و ئەو ئەو بابەتە ئەوانە هاتوون ئەوانە خەڵکی سادە و ساکارن ئەوانە هاتوون و لەوێدا نیشتەجێ بوون ئەوانە نەیانتوانیوە مافەکانی خۆیان دەست بخەن لە وڵاتدا بۆیە بەڕاستیدا ئەوانە چینێکی کرێکار بوونە کاریان کردووە بە تەواتی تێکەڵ بە کۆمەڵگا نەبوونە سەبارەت بە ئێمە بۆ نمونە بەشێکیان ئارەزووی گەڕانەوە دەکەن و تەنیا بە شێوەیەکی کاتی نیشتەجێ بوونە. بوونە، بۆیە ئێستا نزیکەی زیاتر لە سەد ساڵ تێپەڕ دەبێت بەسەر نیشتەجێبوونی ئەمانە، بۆیە تێبینی دەکرێت بەشێکی زۆر لە کوردانی سووریا هاتوونەتە لوبنان، بە تایبەتیش کاتێک کە سەرژمێری کراوە لە حەسەکە دەبینی ژمارە زۆر ئەوانە چوونەتە لوبنان، دەبینی ئەوانەی کە لە حەسەکە کاتی خۆی لەوێ نیشتەجێ بوونە بەڵگەنامەیان نەبووە، بەشێکیان هاتوونەتە لوبنان لەوێ نیشتەجێ بوونە. دکتۆر هاوژین عومەر بکەین، بۆچی کورد لە لوبنان ئاوا پەراوێز خراون، ناسنامەیان بۆ نادرێتێ، هۆکار چییە؟ بەڵێ هەموو کاتێکتان باش. سەرەتا یانی باسکردن لەو پرسە پێویستە باس لە فاکتەرەکان بکەین یان ئەو عواملانەی کە وای کردیە کورد لەوێ هەتا ئێستا بێ ناسنامە بی یان وەکو پێویست مشارەکەی سیاسی نەبی لە لوبنان وەکو دەبینین مەسەلەن تا ساڵی دوو هەڵبژاردنەکانی ساڵی 2018 بۆ یەکەم جار کورد مەسەلەن بەربژێری هەبووە مڕەشەحی هەبووە لەو هەڵبژاردنانە لەگەر ئەوەی کە سەوتەکی وای نەینا دەنگەکی وای نەینا بێگومان کۆمەڵێک فاکتەر هەیە کۆمەڵێک عامل هەیە یەک لەوانە لەو فاکتەرانە فاکتەرێکی ذاتیە یعنی خودیە پەیوەستە بە کورد بە خودی کورد لە لوبنان کورد بە شێوەیەکی گشتی تا نەوەتەکان یانی کۆمەڵگەیەکی یان کۆمەڵەیەکی ڕێکخراو نەبووە، بە شێوەیەکی مونەزەم نەبووە، یانی ئەوەی هەبووە بە شێوەیەکی پەرت و بڵاو هەبووە، ئەو نامونەزەمییە کاری کردیتە سەر توانا و حزوور و پێگەی کورد لەو وڵاتەی. هەندێک فاکتەری تر هەیە، ئەو فاکتەرانە دەتوانین لە لە ڕووی مەوزوعی یان لە ڕووی بابەتییەوە چڕی بکەینەوە. یەکەمینیان یانی لە نێو ئەو فاکتەرانە وەکوو برین بە ئەلف دایبنێین ئەگەر ڕیزبەندی لۆ بکەین پەیوەندە بە بە بارودۆخی ئیتنی و تائیفی لە لوبنان. بەڕاستی لوبنان وەکو دەزانین یانی لە کۆمەڵک ئەدیان، لە کۆمەڵک ئیتن، لە کۆمەڵک تایەفە پێک دێت. لەوێندەر هەتا نیزامی سیاسی، سوڵتەی سیاسی هەوڵ دەدا تاڕاددەکی زۆر پارێزگاری لەو هاوسەنگییە ئیتنییە تائیفیەی هەیە کە لەوێندەر بکات. یانی لەوانە یەک لە سەبەبەکانی تریش کە تا ئێستا کورد بە شێوەیەکی یانی مومەنهەج یان بەرنامە بۆ داڕێژراو یانی پشتگوێ خراوە لەوێندەر ئەوەیە کە جنسیەی پێ نەدرێ یان مشارەکەی وەک پێویست نەبیتن لەوانە بی مەسەلەن کە باسمان باس لە 100 هەزار کورد بکەین یان زیاتر بکەین یان 90 هەزار کورد بکەین ئەم ڕێژەیە یعنی بەشدارکردنی یان چوونە ناو کۆمەڵگەی لوبنانی ئەو ئەو هاوسەنگیە ئەو جۆرە هاوسەنگیە ئیتنیە یان ئەو دینیە یان ئەو مەزهەبیەی کە لە لوبنان هەیە لەوانە بی جۆرێک لە چی بکەوتە نایە جۆرێک لە خەلخەلە و ناهاوسەنگی بکەوتە نایە چونکە لەوێ مەسەلەن مەسیحی هەیە کریستیان هەیە ئیسلام هەیە هەروەها لە ناو ئیسلامی سوننە و شیعە هەروەها لە ناو کریستیانیش مارۆنی و ئارسەدۆکس هەیە ئیتر ئەوانە جۆرێک هاوسەنگی جۆرێک تەوازن دەیانەوێت پارێزگاری لەو تەوازنەی بکەن کە لە ناو کۆمەڵگەی لوبنانی هەیە. داخیل بوونی کورد لە نێو ئەو کۆمەڵگایە و هەروەها زیادبوونی ڕێژەی و ژمارەی دانیشتووانی کورد لەوێ کە زیاتر کوردەکان چنە موسڵمانی سوننەنە دیسان لەوانە بی هەندەک لایەن هەندەک تایفە یان هەندەک لە بەشداربووانی سیاسی ئەحزابەکان ڕێک نەدەن. هەروەها خاڵێکی تر لەو خاڵە مەوزوعیانە بابەتیانەی کە هەیە پەیوەندی بە نیزامی بەعسە یانی ڕژێمی بەعس لە سوریە بە شێوەیەکی بەرنامە بۆ داڕێژراو کاریگەری لەسەر سوڵتەی سیاسی لوبنان هەبووە، هەر لە شێستەکانەوە بە تایبەتی لە شەڕی ناوخۆی لوبنان کاریگەری ئەوەی هەبووە کە لەسەر سوڵتەی سیاسی لوبنانی کە کورد لەوێ دەوری نەبیتن هەتا ناسنامەی ڕەگەزنامەی پێ نەدرێتن هەروەها دایمەن تەهمیش بکرێ پەراوێز بخرێتن بەشدار نەبی لە کاروباری سیاسی بەرجار نەبی لە لە ئەحداسی سیاسی لە هەڵبژاردنەکان یان نوێنەرایەتی هەبی لە پەرلەمانی لوبنان یانی ئەو بە شێوەیەکی گشتی بەڕاو بە بۆچوونی من ئەو فاکتەرە زاتی و فاکتەرە مەوزوعیانەنە کە وای کردی هەتا ئێستا کورد وەک پێویست ئەو حزوڕەی نەبیتن. بەلی دکتۆر. پانۆرامایەکە باش بوو لەسەر کوردên Libnanê. Bi rastî yanî Kurdên Libnanê jî her çiqas dûrî Kurdistanê be jî xizmeteke gelekê mezin ji Kurdan re kirine. Ez meselen hinek malên Kurdên Libnanê nas dikim. Malên wan weke komeleye bûne, weke navendeke hevdîtinên hemû Kurdên çar perçeyên Kurdistanê bûye. Ez ê biçim Beyrûtê. Luqman Husên Miho Serokê Komeleya Xêrxwazî ya Kurdî ya Libnanî mîvanê min e. Kak Luqman bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim heta niha nûnerekî we weke Kurdên Libnanê di parlemana Libnanê de heye yan na û bêhtir daxwazên we çi ne? Bêhtir hûn ji hikûmeta Kurdistanê çi dixwazin yanî hikûmeta Libnanê mebesta min? Dengê min tê? Deng nayê. Deng deng nabihîsim. Ez deng nabihîsim. Kak Luqman, bi xêr hatî bi destpêkê min hez kir bizanibim. Pirsê dubare bike eger zehmet nebe. Fermo pirsê dubare bike. Min hez kir bizanibim kak Luqman, meselen ti nûnerên we di parlemana Libnanê de hene yan na û bêhtir hûn ji hikûmeta Beyrûtê, ji Libnanê çi dixwazin? Yekem tişt silav bo kenala Rûdaw li Hewlêrê dikarîbûn bigihêjin hundirê Libnanê jî. Ez silavekê ji bo birêz Mistefa Herêrî û mêvanê wê birêz me hinekî bihîst. Min serdana Hewlêrê kir û min ew civak dît. Ew dîroka ku tu behsa dîroka Kurdan li Libnanê dike, derbarê Kurdên Libnanê trajedyaya wan gelekî zehmet e û şerê navxweyî sedemeke sereke bû di vê yekê de. Deng tê, deng tê, kerem ke. Kerem ke dengê te baş tê. Belê, şerê navxweyî li Libnanê bû sedemek ji têkdana Kurdên Libnanê bêtir ji 100,000 kesî li ser çiyayê Libnanê û Beyrûtê bi piranî li Beyrûtê ne, li Terablus jî niştecî ne û li Başûr û li Bîqa jî niştecî dibin. Ev hejmar em herdem em amaran di kom dikin li gorî komeleyên ku hene. Ez serokê Komeleya Lubnanî ya Xizmetguzariyên Civakî me. Ew komeleya xizmetguzariyên civakî ye. Di 76 de û ew berpirsê ku her du rê dan ku komelên Kurdan bêne dirustkirin. Piştî vê jî Refîq Herîrî wî jî rê da ku komeleyên Kurdî kar bikin ji bo pirsên civakî lê şerê navxweyî nehişt ku em vê projeya xwe ya civakî bigihînin serî û ne kesekî dikarîbû alîkarî bi me re bikira ne li ji derve û ne li hundir. Em dixwazin ku dengê me bigihê Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî ku ew ne tenê Serokê Herêma Kurdistanê lê belê ew serokê neteweya Kurdî giştî ye û ez spasiya we dikim li ser vê derfetê ku we da ku em dengê her kesekî Kurd bigihînin. Kenala Rûdawê gelek caran hat Rûdawê û me gelekî axaftin li ser rewşa Kurdên Libnanê kir û çima rewşa civakî ya Kurdên Libnanê zehmet e. Yekem tişt li ser nasnameyê ez dixwazim behsa wê yekê bikim û zelaltir bikim, ême li ser nasnameyê em ne weke tayfeya kurdî ne lê em muslimên sunnî têne hejmartin û mafên kristiyanan gihiştiye wan li nûnerên wan li parlamentoyan hene û şaredariyên wan hene, serokşaredariyên wan hene. Lê ême me xwest ku em tenê ji bo ku bibe polîsek li Lubnanê û bawernameyeke bilind pê re ye lê nehat qebûlkirin. Binemala Meho binemaleke gelekî naskirî ye li Lubnanê, xizmeteke gelekî mezin ji Kurdên din re jî kirine ne tenê ji Kurdê. لبنانê re nizanim dibe ku bavê te be yan jî bapîrê te be lê min xwest vê bizanibim çima hûn nûnerekî xwe hilnabijêrin întîxab nakin naşînin parlemana Libnanê? Heqê we tune yan jî dengê we têra wê yekê nakin? Ez vê yekê dixwazim zelal bikim, em li ser nasnameyê muslimên sunnî ne û weke pirsa kurdî me nikarîbû ji ber vê yekê em bigihêjin bigihêjin parleman û me gelek kandîdên xwe berbijêr kirin dema ku Refîq Herîr hat û milîs nehiştin û aramî û geşbûn di Libnanê de çêbû me çend me gelek Berbijêrên xwe kandîd kirin lê nikarîbûn bigihêjin weke ku birayê birêz berî niha nîşan bo yekê da li ser Lubnanê. Dibe ku ji ber wê yekê ku kesê Kurd nikarîbû bigihêje parlamentoya Lubnanê. Ev xala hestiyar e li Lubnanê ku heye. 18 tayîfe li Lubnanê heye em jî di nav wan de ne. Lê ême mafê me neparastîne. Ne ji aliyê destûrî ve ne ji aliyê yasayî ve em niha îro kar dikin bi erkê xwe yê taybet weke komeleyên xêrxwazî em bi erkê xwe yê taybet kar Birêz dikin. Têm Stûdyo birêz Mistefa Herîrî we Demekê hukmê Libnanê dikir, binemala Herîrî mebesta min. Di 1994 an de jî hinek Kurdên Libnanê cinsiya Libnanî standin, lê hejmareke gelekî mezin hene bê nasname ne. Heta niha mesela nêzîkî 200,000 Kurdên Libnanê hene, lê heta niha nûnerekî wan di parlemanê de tune ye. Birêz Luqman Miho jî dibêje, ev pirsgirêk çawa dikare were çareserkirin? Yanî Kurd çawa dikarin li Libnanê bibin xwedî nûner di parlemanê de? سيدي خلينا نتفق بالأول Birêz bêhla em li ser wê yekê li hev bikin dema ku min behsa dîroka hebûna Kurdan kir ku em Hinekî ez li gel we nakokim di neriyê de ku nûnerên Kurdan tune ne lê berê nûnerên Kurdan hene dema ku em vegerin malbatên ku li Libnanê. Wan hene birêz Herîrî, mebesta min parlamenter, nûnerên wan di parlemanê de tune ne. Rê bide min, rê bide min. Eger tu rê bide min ji bo ku ez berdewam bikim, ew malbatên ku min bi nav kirin di nav parleman de hene. Bi rastî ew kesên ku nasname wernegirtin, ew malbat piştî ku regezname wergirtin, piştî Şehîd Herîrî, û tevlî tayfeya Sunnî bûn û guhdan bi ji hemû aliyên siyasî bi wan nehate kirin, ji hemû aliyên siyasî ji wan re komele hatin çêkirin, aliyên siyasî de beşdar bûn weke ku bi berêz Luqman nîşan bû yek da ku hinek hêzên herêmî hebûn ku destê wan di wê yekê de hebû ku hinek hêz bêne çêkirin. Li nav Lubnanê. Lê ew ê ku regezname wergirtin ew jî kesin ew jî weke min Lubnanî ne hemû maf û erkên erkên wan hene û hatin damezrandin û ketin nav artêşê û xwendinê jî Kurdên li Lubnanê jî Kurdên li Almanyê jî nêzîkî em li gor Li gor pirsa ku hûn dikin, derbarê pirsa hûn dikin, tiştek tune ye navê netewe lê tayîfe li Lubnanê hene. Netewe li Lubnanê tune ne, tenê tayîfe hene li Lubnanê. Tiştek navê wê netewe û etnîk tune ne, tenê ol û mezheb û tayîfe hene. Di destûrê de parastî ne û di destûrê de li gorî destûrê wê hemû kar bikin ku rêzgirtin di navbera hemû Aliyan de hebin û rêzgirtin ji hemû mezheb û tayfeyan hebin. Dibistana katolîkî heye ya frensî heye ya îslamî heye mebest jê ew e. Belam to ezanî to ezanî ezanî bem şêweye Keysa bem şêweye kurd wekû neteweyek taw netewe le naw mezheb û le naw Kurd Kurd ji tayfeya sunnî tên hejmartin. Û li pelemanê hîç cor hesabêkiyan bo nakrê. Rast e madem la yanê hesab bo. نوێنەری دینەکان ئاینەکان ئەکرێ کوردیش نەتەوەیەکن بەشی ئەوەندەی خۆیان ساغەکەنەوە لەسەر کورد و ناسنامەی خۆیان ڕەنگە ئەوە نا وەکو بەقەت ئەوە یانی ئەولەویەت نەدەن بە دین و یانی لەسەر ئەو ئەساسە معامەلە بکەن ئەوەتانێ ون بوون لە ناو شیعە و موسڵمانی لوبناندا و خۆیان شەکوا ئەکەن هیچ مافێکیان یانی زۆر مافیان نیە نەک هیچ. Hêj ez dibêjim sîstema ku li Lubnanê ye li ser taîfe, ol û mezheban e û kurd jî sunnî ne. Ew beşek ji wan jî şîî ne û hinek jî drûz in, hinek jî drûz in, hinek jî şîî ne, hinek jî krîstiyan in. Na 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 tune ye li cem me tune ereb, kurd û xiristiyan li cem me sunne heye, sunnî hene, şîî hene, xiristiyan hene, 18 tayfe hene. Em nabêjin sunnî erebî yan jî neteweyê erebî ye yan jî em dibêjin sunnî li gorî mezhebê ku heye. Mezhebê wan mezhebê sunnî ye. Ji ber vê yekê tevlî civaka Beyrûtê bûn ya Lubnanê ku li gorî civaka Beyrûtê, li Seyda li gorî civaka Seyda, li çiyayê li gorî civaka çiya li wê derê Drûz hene, Krîstiyan hene ji ber wê yekê. Birêz Herîrî, Ji ber vê yekê. Boçî mafî eweyan pê nadirê be Kurdî yek du wane bixwênin ya be Kurdî hindêk دامەزراوەی باشیان هەبێ خزمەت بە زمانەکە شتێک بڵاو بکرێتەوە بە کوردی ئەوانەش نین. Di sala 2008 an me Komeleya Kurdî ya Libnanî damezrand, me nivîsgehek vekir û ez bi birader Luqman re çûm em me danûstandin çêkir û ez û birêz me daxwaz kir ku dibistanek bê vekirin û alîkarî ji hebûn berî şehîdbûna birêz Herîrî piştgiriya wê yekê dihate kirin û heta niha jî aramî û cîgirbûn li Libnanê nehatiye bicihkirin. Êdî ev dibistana ku me li gel hejmarekê ji Kurdan li ser li ber berêz Şehîd Herîrî me pêşkêş kir û me pêşniyar kir û hatibû qebûlkirin lê hinek xelk hebûn ku kandîd bûn ji bo bigihên hinek pileyan lê ne xwedî şans bûn. We got Kurd li ser Sunneyan têne hesibandin. Baş e, çima kursiyên Sunneyan nadin Kurdan di parlemana Libnanê de ku ew Kurdên beşdarî parlemanê bibin, bi kêmanî nûnertêya netewa Kurd bikin ji ber ku temam çiqas Kurd Sunne bin jî lê neteweyeke cuda ne li Libnanê ne Ereb in yanî. Hêj em dibêjin em ne li ser karê netewebûnê kar dikin. Neteweyetî li cem me tune ye, li cem me 20 nûnerên şîî, 20 nûnerên sunnî hene. Kurd in, Ermenî ne, Durizî ne, yanî neteweyên cuda cuda li Libnanê hene. Belê, belê, belê. Ez ê ji te re diyar bikim, heft, heşt tayfe hene nûnertiya wan yek kes nûnertiya wan dike ku ji wan re dibêjin kêm kêm netewe. Tayfeyên mesîhî ya marûnî. Baş e çima Kurd weke Kurd di perlemanê de tune ne? Yanî bira suneyên bira bira Kurdên sune bin. Em careke din dibêjin ême em li gorî neteweyetiyê tenê em li gor mezheb û tayfeyan tevgerê dikin nûnertî li perlemanê li ser wan malbatên ku hene hejmarek mezin ji wan malbatên ku me behsa wan kir ew malbat Ji Cemblat heta ku bigihêje bêhtir ji sîh 40 malbatên mezin mezin in, ji bazirganên mezin in. sermayedarên mezin in lê dema tu dibêjî di nav partiyan yan jî komeleyên ku hatine damezrandin derî vekiriye li ber wan weke weke Teyar El Musteqbel ne li cem Teyar El Musteqbel ne qedexe bû ku tevlî Kurd tevlî wan bibin û xwe berbijêr bikin ji bo Hawjên Omer ew Kurdaney li Lubnanin Yanî xizmetî zimanyan nakrê, hîç ştêk han nîye, haniyan nada بە کوردی قسە بکەن، بنووسن و ئەمە ئەوە تا ئێستەش میوانێکی ئەم دیبەیتە لە لوبنان هەر بە عەرەبی مورتاحترە قسە بکا، باشتر قسەی بۆ دێ. هەتا کەی یانێ ئەم زمانە چۆن دەتوانێ موحافەزە بکرێ کوردی وەختێ حاڵ بەم شێوەیە بێ لە لوبنان؟ بەڵێ خۆی بایەخدان پرۆسەی بایەخدان بە زمان لە ئەساس یانی پرۆسەکی سیاسیە عیلاقەی بە حزوری سیاسی هەیە بە تەواجودی سیاسی هەیە یانی بەو ئایا ئەو لایەنە ئەو قەومیەتە یان ئەو تایفە چەند لە ڕووی سیاسیەوە لەو وڵاتەی بەهێزە لە لوبنان خۆی بەڕێز حەریری ڕاستی گوت یانی لوبنان کۆماری تائیفە یانی کۆماری جمهوریەی تائیفە لە لوبنان و ئێستا لوبنان یانی ئەو بارودۆخە کۆماری تائیفیش نیە ئێستا کۆماری چەند بنەماڵەیەکە یان جمهوریەتی چەند بنەماڵەیەکە لەوێ یانی دەتوانین سوڕەکە یان وێنەکە بچووکتر بکەینەوە کورد لەو وێنەدا لەو لەو بارەدا حزوڕێکی ئەوتۆی نییە مەسەلەن ئێستا لە دوای ئیتیفاقیەی تائیفەوە گەر تەمەشا بکەین دەبینین چەند بنەماڵەک وەکو تەوریسی سیاسی لە لوبنان چیان هەیە، باڵادەستیان هەیە، حزوڕیان هەیە، جومگە ئەساسیەکانی دەوڵەتیان یانی دابەش کردیە لە نێوان خۆیان، یەک لەوانە مەسەلەن بنەماڵەی بەڕێزی حەریری، هەروەها بنەماڵەی جەعجەع، بنەماڵەی جومبڵات، هەروەها جومەیل و هەتا کۆتایی ئەو چەند بنەماڵە. لێرە یانی مەسەلەی بایەخدان بە زمان مەسەلەکی زیاتر سیاسیە یانی تۆ تا لە ڕووی سیاسیەوە تا ئەندامت نەبی لە پەرلەمان، نوێنەرایەتیت نەبی لە پەرلەمان، هەروەها لە بەلەدیەکە لە وڵاتی لوبنان یانی قیتاعەکی بەهێزە لەوێ حزوڕت نەبی، ئەندامت نەبی، نوێنەرت نەبیتن، ئەوانە تۆ ناتوانی بە شێوەیەکی ئەکتیڤ بە شێوەیەکی بەهێز بایەخ بە زمان و بایەخ بە کلتوری خۆت بدەی لەو وڵاتەی. ئەوە یانی لە لایەک، لە لایەکی ترەوە بنیاتی نیزامی سیاسی لە لوبنان بنیاتەکە یانی بە شێوەیەک دامەزراوە بە تایبەتی دوای کۆتایی هاتن بە جەنگی لوبنان کە ئیتیفاقیەی تایف لە ساڵی 1990 لێی دروست بوو جۆرێک لە دابەشکردنی چ هەیە دابەشکردنی دەسەڵات هەیە لە لوبنان لێرە یانی کورد لەگەر ئەوەی بە جۆرێک لە جۆرەکان لە شەڕی لوبنان لە 75 هەتا 90 کە بەردەوام بوو لە هەشتایەکان مەسەلەن لە ڕێگەی پەکەکەی بەشدار بوو کورد لەو شەڕەی و بەشەک بووە لە جەبهەی نیشتیمانی یان بەرەی نیشتیمانی بەڵام ئەو بەشداربوونەی پەکەکەی دەتوانین برێین خزمەتەکی ئەوتۆی بە کورد لەوێ نەگەیاندیە. لە ڕووەکەوە تا حەدەکی سنووردار کاریگەری هەبووە لە ڕێکخستنیان، لە تەنزیمکردنیان لە چەند کۆمەڵەیەک لەو لەو سەردەمی لە نەوەتەکان هەتا ناوەڕاستی نەوەتەکان بەڵام لە لایەکی ترەوە کاریگەریەکی سلبی هەبووە چونکە پەکەکە و جەنگاوەرەکانی پەکەکەی چوونە پاڵ فەڵەستینییەکان لەو شەڕەی، هەروەها چوونە پاڵ سوورییەکان لەو شەڕەی و بوونە بەشێک لە چ؟ بوونە بەشێک لەو شەڕە ناوخۆییەی کە لە لە لوبنان ڕوویدا و بەشێک لەو کوردانەی کە لە لوبنان بوون چوونە پاڵ گەریلاکانی پەکەکە ئەوە یانی بە جۆرێک لە جۆرەکان لە ئاستی میللی و لە ئاستی سیاسی لوبنانی یانی ئەوەشی دروست کرد بەرامبەر بە کوردی فۆکسێک یان زۆر باشە ڕکابەرایەتیشی ئەمەوێ بەرامبەر بە کوردی دروست کرد جا ئەوانە هەموو یانی تۆ دکتۆر مەسەلەی زمان دەبی بگەڕێینەوە سەر بارودۆخی باشە ئەی سیاسی ئەی حزوری سیاسی. بە ڕای تۆ بۆچی وەکو یانێ ئەقەلیە وەک عەرەب دەڵێن نەتەوەیەک حساب بۆ کورد ناکەن بەڵێ تەعامولی لەگەڵ ناکەن؟ پرسیارێکی زۆر گرینگە یانی لێرە خەلەلێک هەیە لە قانونی یان لە یاسای هەڵبژاردنی لوبنان یانی بە شێوەی یاسای لوبنان ڕێگرە کە ئەندامیەتی یان بەربژێرکردن خۆپاڵاوتن بۆ پەرلەمانی لوبنانی لەسەر ئەساسی چ بی لەسەر ئەساسی قەومی بی وەکو بەڕێز حەریری ئاماژەی پێدا لەسەر ئەساسی تائیفە لە لوبنان گوتمان کۆماری تائیفە بە شێوەیە ڕەسمیەکەی کۆمارێکی دیموکراتی یانی تائیفە لە لوبنان یانی ئەو یاسای هەڵبژاردنەی ئێستای هەیە ڕێگرە لەوەی کە کورد وەک نەتەوە چ بکاتن خۆی بەشدار بی یانی وەک خۆی بەشداری لە چ بکاتن بەشداری لە هەڵبژاردنەکان بکا ناچارە لە ڕێگەی تائیفەکان جا شیعە بی یان سوننە بی دەتوانی بەشداری لە هەڵبژاردنەکان بکا ئەوە یانی ئەو قانوونە ئەو یاسایە هەیە کە ئێستا دەنگەکی زۆر هەیە لە لوبنان کە داوای چ دەکا گۆڕانکاری و هەموارکردنەوەی ئەو یاسایەی دەکا لێرە لە لە ئێستادا لوبنان بە قۆناغەکی گرنگ یانی نوقتەی تەحەول گۆڕانکارییەکی گرنگدا یانی گوزەر دەکا لێرە کورد دەتوانی ئەگەر دەستکاری ئەو یاسایە بکرێت گۆڕانکاری یان هەمواری ئەو یاسایە بکرێتن ڕێگە بە چ بدرێ ڕێگە بە خۆ هەڵبژاردن بدرێ لەسەر ئەساسی قەومی کورد لێرە دەتوانی چ بی دەتوانی سوودمەند بی بەڵام پێم وایە لێرەش دیسان لەوانە بی ئاستەنگی زۆر هەیە زەحمەتی زۆر هەیە کورد ڕاستە ئێستا لە چەند کۆمەڵک چەند ڕێکخراوەک یانی کۆکراتەوە جۆرێک لە تەنزیمی تێدایە بەڵام ئەو تەنزیمیە تا ئێستا تەنزیمەکی لاوازە وەک پێویست نییە لە ڕووی مادی یانی ئەو تەنزیمانە بێهێزن هەروەها لە ڕووی تەنزیمی لە ڕووی ڕێکخراوەیی لە ناوخۆیان هەروەها لە ڕووی تەیارکردن و لە ڕووی یانی بڵاوکراوەی میدیایی و براوکراوەی ڕۆشنبیری لەو ڕوانەوە هەمووی یانی لاوازن کوردی لوبنان. دکتۆر هەوژین ئەزێ بچم جەم مستەفا الحەریری برێز حەریری مەسەلەن من نها di raportê de dî Kurdên Libnanê dibêjin mixtarekî me jî tune ye mixtar yanî mixtarek hebe tiştek nabe lê dibêjin mixtarekî me tune ye sebeb çi ye ku Sunne di parlemana Libnanê de kursiyekê nadin Kurdan? Hêj em li gel we nakok in derbarê danasîna Kurdan. Yanî meselen Kurd li ser Sunneyan têne hesibandin, sebeb çi ye Sunne kursiyeke tenê jî nadin Kurdan? Na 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 ew malbatên ku me bi nav kirin ji Ew nûnertiya Cewlad û Kurdan nakin malbatên birêz din ku me Mistefa behs Ezîz zanim kirin. yanî ew nûnertiya Kurdan nakin. Yanî ew nûnertiya weke Kurd ne di parlemana Libnanê de ne. Nûnertiya Kurdan nakin. Ew nûnertiya aliyên siyasî dikin. Belê belê a. Piştî 94an, piştî ku Kurd Kurdan regeznameya Lubnanî wergirt û tevlî civaka Lubnanê bûn ya siyasî bûn, tevlî siyasetê bûn û guhdan bi guhdana partiyan û rêxistinan û hizban bi wan hat kirin û sunne û şîî û tayfeyên din jî Guhdan bi wan kirin lê kêşe ku Kurdên Libnanê bi xwe ji 94an heta niha nikarîbûn xwe fraksiyonekê, blokekê ji xwe re durist bikin weke li vê derê 20 hezar parçe, 20 hezar alî weke Libnanê weke vê derê li Libnanê jî wiha ye. Li cem me li Libnanê tenê komeleyên ku hene nêzîkî 11 komeleyên Kurdan hene li Libnanê. Ji bo malûmatên te Li Lubnanê partiyên siyasî yên kurdî tune ne. Li Lubnanê ji çiliyan de komele hene. Komeleyên kulturî hene, yên çandî hene, komeleyên ziman hene. Her çiqas ne ji aliyê hikûmetê ve ne komeleyên fermî ne, nûnertiya wan li cem hikûmetê tune ye. Yên folklorê û yên seqafî hene. Cemiyet Erûz Lubnanî gelek tiştê din yên cuda ne. Lê partiyên siyasî yên kurdan tune ne. Lubnanê rê nedaye kurdan ku partiyên xwe yên siyasî ava bikin. Birêz partiyên siyasî li Lubnanê hest û nestê kurdî ji li gorî rêbaza Mela Mistefayê Berzanî ku li Iraqê kir û Mela Ku bêhtir bi partî damezrand ji ewê ku li Libnanê bû piştgiriya lê Mele Mistefa Berzanî jê re hebû. Ji sala 1970 û bi dizî ji sala 1960 karê xwe bi awayekî dizî dikir, veşartî. Û nakokî li ser vê yekê hebû. Ji aliyê din ve li Henan Osman seroka Hevbenda Newroz sala 2014 hate damezrandin. û û xwe rêdan pê hate dan ji bo hizbekê dirust bike. Piştre jî Partiya Karkerê Kurdistanê jî hate Lubnanê ji bo ku carek din li wê de xwe rêxistin bike û bi taybetî ew malbatên ku serdana birêz Ocalan dikirin li Beyrûtê û ez dikarim heft heft malbat ji wan jî şehîdên wan nav gerîla hebûn piştî ku birêz gerîla hatin hate girtin lê ew malbat nema dikarîbû Partiya Rizgarî 1975 an li Libnanê hate derxistin. Mehmûd Xidir Fetah ew hizb damezrand. Piştre jî sê partiyên din jê hatin parçekirin û cudakirin. Kurd bi hemû corê hewlî dawe ştêk li Lubnan تەحقیق بکا بەس هەر بۆی نەبووە ئەوەتا لە ڕێی حزبەوە لە ڕێی هەوڵی ترەوە بەهەرحاڵ دەبێ. نا نا پارتی حزب پارتی هەبوون ji بۆی کوردان حزبێن حەقیقی هەبوون لێ ئەو پارچەبوونێن ku çêbûn Partiya Rizgarî dema ku hate damezrandin bû sê partî Mehmûd Xidir aliyê Mehmûd Xidir aliyê Xemîs aliyê din. زۆر باشە با هەندێک کاتی کەم ماوە مەتڵەبمە لەگەڵ پارتیا دیموکراتی کوردی یەکەم پارتیا کوردی بوو لە لوبنانێ بەڕێز جەمیل محۆ ساڵە 82 دە کۆچا داوی کرد و دوو دە بەڕێز عەبدولکەریم گوشارên سیاسی لێ هاتە کردن چوو لۆندۆنێ و پشترە پارتیا وی نەما. باشە لە بەڕێز مەحۆ لە بەیروت کورد ئەو کوردانەی ئێستا لەوێن لە ناو خۆدا زیاتر بە کوردی بە کورمانجی قسە ئەکەن یا بە عەرەبی؟ نەوەی نوێ زیاتر بە چی قسە ئەکەن؟ تۆ خۆت بەرپرسی کۆمەڵگەی کوردیت ئەوە چۆنە بە کورمانجی قسە ناکەی؟ ئەز Ez ji mala Barzaniyê nemir li gel we diaxivim. Ev mala ku piştî şoreşa Barzanî ku em li jêr sîbera vê şoreşê ji dayik bûn û em şanaz in bi vê yekê û em serbilind in û bav û kalên me û niha em jî û zarokên me. Em kurmanc in, em zanin kurmanc in. Belê ez dixwazim ku komentekê li ser gotina birêz Mistefa Herîrî bêjim li derbarê Partiya Demokratê Kurdî li Libnanê bi serokatiya Cemîl Miho ku bavê min Hisên Miho bavê Luqman nas kiriye ku şêwirmendê wî yê taybet bû. Di sala 61 de hate damezrandin, di 62 an de û Cemîl Miho 2000 deng anîn bi dest xistin bi dest anîn û karîbû bigihişta parlamentoyê lê ji ber gelek rewşên herêmî û navçeyî lê nikarîbû derbasî parlemanê bibe. Ez dibêjim ku ev serrastkirin ji derbarê di 61 de Partiya Demokratî Kurdî li Libnanê hate damezrandin. Kurdên Libnanê, ez Kurdê Libnanê me, ez ji kokekî Kurd im, ez Kurd im, lê ez ne ji regezperestiyekê diaxim vê yekê. Me gelek regezperestî, nijadperestî li dijî xwe dît. Lê hêj em ne wiha ne, lê em Kurd in, em zimanê xwe, rewşenbîriya xwe, çanda xwe diparêzin. Me Me komek damezrand, komek ji bo cejna Newrozê jî bi xwe me damezrand. Piştî ku amê min Cemîl koça dawî kir û serokê wê komê ya hunerî bû. Her wiha çend kesên din hebûn di wê komê de. Ji 85 de me dest pê kir heta du hezarî me berdewam kir. Me komeleya xwe çêkir, damezrand û em her salê cejna Newrozê jî li dar dixin bi erkê xwe yê taybet ne ji alîkariyên ku ji derve tên, tenê em bi erkê xwe li gorî karîna xwe em dikin. Birêz Hinek Luqman hûn caran li me hev li in, hûn li hev in mesela Mistefa El Herîrî dibêje hinek weke Kurdên din yanî weke Kurdên li derveyî Libnanê, Kurdên Libnanê jî hev nagirin, ew jî bûye sebebek ku nûnerekî wan di parlemana Libnanê de tune be. Yanî hûn ne li hev in ew dibêje. Hûn li hev nakin. دەنگ هات؟ بەلێ بەلێ ئەو کۆمەلە و حزبێن کو هەنە نکارن هەموو ببن یەک. بەڕێز شەهید حەریری نەمر دخوست کو یەکبوونەکێ نابەرا کۆمەلەیێن کوردی لە لوبنانێ بکە یەک، لێ ڕەوشا هەرێمی و ناوخۆیی یا لوبنانێ نەهێشت کو ببن بکاربن وەکە یەکبوونەکێ یان یەکیتییەکێ چێ بکن ئێدی وەکە نها کو چاوا یەکیتییە مالباتێن بەیروتێ هەنە ئەم بەشەکن ئەم بەشەکن ژ بەیروتێ ئەم شانازن بە بەیروتییا خوە لێ کێشەیێن کو هەبوون لە ناوخۆیا لوبنانێ نەهێشت کو ئەو یەکبوون di navbera komeleyan çê bibe û nikarîbûn ji ber vê yekê bibin yek û hemû aliyên ku hene Nikarîbûn nêzîkî hev bibin. Me hewl da û birêz Herîrî birêz Mistefa Herîrî jî li gel me bû. Me hewl dida ku em vê yekê bikin lê careke din careke din ew lihevkirin nehate negihîşte dawî. Meho Serokê Komeleyê Xêrxwazî Kurdî Lubnanî li Beyrût زۆر سپاس دکتۆر هاوژین عومەر لە زانکۆ مامۆستای زانکۆ هەربژی مستەفا حەریری سەرۆکی ڕەوەندی لوبنانی لە کوردستان ئەمە کۆتایی ئەم دیبەیتە بوو سەبارەت بە کوردی لوبنان. سپاس وە تەماشا کر و دی کوردێ لوبنانێ بزانبن کو کورد ئدی نە وەکە بەرێ بێ خوەدینە me xwest di vê dîbêta taybet de Behsa wan bikin û behsa mafên wan bikin û behsa dîroka wan bikin û spas we temaşe kir heta dîbeyteke din her di xweşiyê de bin.